Producer û derhênerê Kurd, sînemakarê Kurd Faîq Felek ji Almanya ji München li gel min e. Kek Faîq bi xêr hatî. Dest xweş. Dem baş, dem baş Dilbixwîn saet xweş. Serçevîn Faîq destê te sax be. Filma te meha heftan derdikeve. Tu di filmê de behsa çi dikî? Behsa çi dikî di filmê de û te ew film li ku derê kişand? Merhaba destpêkê kek Dilbixwîn saet xweş ser interview. Filmê me me li Rojavayê Kurdistanê kişand. Wê salê mehî şeşê û serî salê em li Rojavayê bûn. Li vê derekê bibên saeta hikûmetê saet xweş ji hikûmetê Kurdistanê re muwafeqa dan me û sînor ji me re vekirin em derbasî Rojavayê kirin û li Rojavayê Fîlm Komana Rojava ji me re hemû tişt hazir kir û me li derê teswîr kir. Niha fîlmê me kek Dilbixwîn ser ser Kurda ye çû Kurda ji bo hemû alemê herb ser DAIŞ kir û DAIŞ tineyî kir. Yanî dibêje DAIŞ xeterê DAIŞ ne bes ser Kurda heye ser hemû alemê û me xwest em vê fîlmî çêkin em li alemê bimînin dorê Kurda di vê herbê de û çiqasa bi hezara şehîd li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê dan heta DAIŞ tineyî bikin. Li kîjan bajarî te girt dîmenên fîlmê kişandin? Me li Qamişlo, Hesekê, Rmêlanê û li Şedadî li yanî li Rojavayê. Fayq film dokumentarî ye yan jî drama ye? Film dokumenta dokumentarî ye. Aha, te arşîv bi kar aniye di vê filmê de? Erê, arşîv jî heye, arşîfî hevalê YPC'ê tê de hene. Aha, baş e. Filmê tu dixwazî derbasî sînemayan bikî yan jî bibî festîvalan? Armanca te çi ye? Niha festîval înşallah û sînemayê jî tê mehî 23 mehî hefta tê hemû sînemayê Elmanya înşallah li hemû Elmanya ê belav bê. A tenê niha yanî plana te ew e ku ev film tenê li Elmanya were nîşandan? Li derveyî Almanya? Li derveyî Almanya, li sînemayên derveyî Almanya? İnşallah li destpêkê li Almanya, paşê ê li Ewropa û Amerîka belav be. Kî bi te re bû alîkar? Ev fikre çawa hate te Faîq? Dizanê bi rastî kek Dilbixwîn timî yanî di vê wextî zor û zehmetî ser Kurda Tê yanî her kurdek ji me wacibê gênde heye tiştî bike di vê wextî de û min dixwast yanî li Elmanya di nav hevalê min û kar fîlm dikin yanî miletî Elmanya pir hindik bîstî ser kurda û herbî kurda ser DAIŞ min xwast fikrakê bi gêndiya dim ser zor û zehmetî ser kurda diçe di vê zilmê de çû kurd bi tenê herb ser yanî vê şera ser DAIŞ kir û DAIŞ tineyî kir yanî wek dibêjin bi destê kurda bî û min xwast yanî vê fikrê belav kim yanî wek bi erebî dibêjin yanî şorek yanî vê vê teatufî duwelî gerek mey di vê wextê de û hev bî fikrê min. Hikûmetê Elmanya, hikûmetê wîlayetê Bavarya film maddiyen deam kir û Rabîtet Museqefîn Munix li Elmanya wan jî em deam kir, me bi hev re film çêkir. Gelekî baş e ji ber ku Elmanya Faîq hîn piştgiriya karên weke ku tu dikî piştgiriya wan karan dike? Walla yanî hava hesebî project e kek Dilbixwîn. Yanî hesebî project û mekanî me deam bi bira de ser vê projectî leno wek min gotî vê fikra gelekî muhim e yanî heta mujtemeî xerbî tirsî gindî û mezin ser DAIŞ heye û min dixwast yanî wek dibêjin li gindiya bimînim dorê kurd û mezin di vê herbî DAIŞ de li başûrê û li rojavayê. Li gor nerîna te piştî ku ev film derkeve, derbasî sînemayan bibe ya jî televîzyonên Almana de were weşandin, wê tesîreke wê çawa hebe? Wê bizanibin ku Kurdan çawa şerê DAIŞ'ê kirin? Walla ez hevîdar im tesîrê gende hebe yanî niha gitike yanî bi rastî tesîrê sînema pir mezin e ser ra'yê am û heve hedefê me ji destpêkê de yanî em siyasetek. Sûretekê bi xelkê din belkî em kanibin tiştekî bigawrin û li vi dê kek Dilbixwîn yanî wek min te re gotî her yek hedefe her yek wacibê gêndê di vê wextî zor û zehmet heye. Min wacibê xwe kir, min vê fîlma çêkir, şeş heyv min tê de derbas kir û heta hevîdar im yanî miletî me û Kurd li hemû derê reklamê fîlm belav kin heta bi hemû miletî li Almanya li Ewropa gihîne. Heta em kanibin tiştekî wek dibêjin tesîr kin. Ev trêlera filmê ye Kak Faîq, eva ku niha em ser ekranê dibînin. Erê heva trêler. Film çi zimanî ye? Min li gor ku gudarî kir bi erebî ye film. Na bi sê zimanay film. Di film da sê dêrok ne. Cama hevalê berxwedan di YPÇê de Em vê radarin ser rêkê li me dimîne ço şer ser DAIŞ kir zidî DAIŞ kirin. Cama Sêpan heye ji gundê Kojo ji Kurdistanê hew jî bi destî DAIŞ ketibû li malê Ebûbekir el-Bexdadî bû. Ew bi erebî diaxivê, min dixwast bi erebî biaxivê heta yanî heta miletî Iraqê ser femkê bi zimanî gîndiya bê. Û kesî sisiyê tê de jinikî Elmanî ye hew bi Elmanî diaxivê li kampê Holê bû. Tev DAIŞ bû û alkariyê DAIŞ kir hew jî ji me re hewal didê dorê Kurda çû Kurda DAIŞ şikandin. Bira Kurd li bendê bin 23 23 mehê te got? Erê 23 mehî 23 meh heftan li sînemayên Almanya li filma Fayq Felek ya taybet bi şerê Kurdan li dijî DAIŞ'ê temaşe bikin. Saet xweş kek Dilbixwîn. Gelek spas Fayq Felek, produser û sînemakarê Kurd ji München. Mala te ava. Saet xweş ser serî min.